Rewşa welatê min. Ez lawê miletekî bê welat im, Welatekî bê xwedî me, miletekî bê heval im, Em kerîkî bê şivan in, em tev şivan in bê kerîn in. Li qadên şer em mêrxas in, Şervanên me tim qurban in, Li ser masan tim bêpar in. Em miletkî bê welat in, Bê omîd in, bê hêvîn in, Lê tim ji xwe razîn in. Li rûpelên ser fêsbûkan wek qerwelkên ser tenûran çar gaz in zimanên me. Zimanên me kulya xwariye li ser masên doza milet. Her rêbazek ew welat e, ew maf e, azadî ye û pirsgirêk e. Yê din ew bêbext in, welat neparêzin, cehşik in, bêxwedî ne. Felsefa me teva ev e, hin cehşik in û hin kewin, ji xwediyê xwe re dijmin in. Em ev in, belê em ev in. Em miletkî bê welat in, bê xwedîn in, bê şivan in. Em şervan in, em mêrxas in, geh li vir in û geh li wir in. Hin li vir in û hin li wir in. Teq teqa me bi derwa ye. Tivingên me ji dijmin in û fîşekên me li me dizîvirin. Serê xwe em mezin nekin. Em lîstok in li cîhanê. Em miletkî bi barbar in li hevdû neguhdar in. Di ser termên welatên xwe bi govend û bi dîlan in. Dil nazik in, pê kenok in, bi gotinkê em dibin çep, bi ya didwa vedigerin rast. Bi ya sisya em oldar in û di navbera van gotinan sê çem ji xwîna me diherikin. Em miletkî bê xwedî ne. Ser eşqbûna xwe şanaz in, belê em ev in, belê em ev in, belê em ev in.